Mezargeh, perestgehên olî û heta goristanên Kurdên Îzîdî li herêma Efrînê ji destê grûpên çekdar ên girêdayî Tirkiyê nefilitîne. Piraniya wan rastî têkdan, dizî û sivkatiyê hatine. Saziya Êzdîna ku binpêkirinên li Efrînê dibin bi giştî û yên li dijî Kurdên Îzîdî bi taybetî bi belge dike, Zanyarî û dîmenên herî nû derbarê wan mezargeh û goristanan de bi belge kirine û dane tora medyayî ya Rûdawê. Mezargeha Şêx Cinêd li gundê Feqîra ye. Tevahiya xelkê gund Kurdên Êzîdî ne. Mezargeh di dema êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar de rastî têkdanê hatibû. Gundiyan mezargeh girtibû û hinek çakbûn tê de encam dabûn. Hin gorên Êzîdiyan li derdora mezargehê jî ji aliyê çekdaran ve hatine têkdan. Mezargeha Melek Adî li gundê Qîbarê ye. Piraniya xelkê gund Kurdên Êzîdî ne. Mezargeh rastî têkdanê hatiye. Her wiha mezargeh rastî kolandin û diziyê hatiye. Gundî çekdarên girêdayî Tirkiyê tohmetbar dikin. Mezargeha Şêx Hisên li gundê Qîbarê ye. Tiştên di nava mezargehê de rastî têkdan û diziyê hatine. Mezargeha Çêlxane li gundê Qîbarê ye. Mezargeh rastî têkdan û diziyê hatiye. Mezargeha Şêx Rikab li gundê Şadêrê ye. Nîvê nişteciyên gund Kurdên Êzîdî ne. Mezargeh rastî têkdan û diziyê hatiye. Çekdarên girêdayî Tirkiyê çalek li pêş mezargehê kolandine. Her wiha çaleke din di hundurê mezargehê de jî kolandine. Gorê Êzîdiyan li gundê Qîbarê jî rastî têkdanê hatine. Piraniya nişteciyên gund Kurdên Êzîdî ne. Gundiyan hewl dane ku goran çak bikin, lê hîn jî asewarên têkdanê diyar in. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji sazî û çalakvanên Kurdên Êzîdî yên Efrînê wergirtine, Berî êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar li ser Efrînê, hejmara Kurdên Îzîdî li herêma Efrînê ku yek ji kevintirîn wargehên Kurdên Îzîdî ye, nêzî 35,000 kes bûn. Piştî êrîşê û heta niha 90% ji Kurdên Îzîdî neçarî koçberbûnê bûne. Niha tenê derdora 3000 Kurdên Îzîdî li herêma Efrînê mane. Hisên Umer, Rûdaw.